Hewldan ew in ku em yekîtiya Kurdan di Newrozê de elan bikin û bidine avakirin. Lê belê li aliyê ENKS gelek pirsgirêk hebûn, mew'id nedidan ji bo komîta me de kar. Ji bo wê jî di pirsgirêkê wa de ino em dixwazin bi PYD'ê re tenê demekî rûnin. Ji bo wê me xwest ew civîn çêbibe, civîna di navbera ENKS û partiya me PYD de çêbû û îcabî derbas bû. Rastî jî pirsgirêkên heyîn Me karîbû em hemfikir bûn di aliyê pêşeroja Sûrî de, di aliyê mafê Kurda de, di aliyê çarenûsa Sûrî û pêkhateyan me bi hev re nîqaş kir, me bi hev re nêrînê me yek bûn rastî jî. Ji bo wê jî em dixwazin di demeke nêzîk de ev konferans piştî Newrozê bi hazirbûna hemû hêzên Kurdî, him ENKS, him PNK, him jî partî ji dervê herdu îtara, kesayetên rewşenbîr û welatparêz, jinên azadîxwaz û tevgerên jina û ciwana em bi hev re şahîkî mezin, yekîtîkî giştî çêbikin, ne tenê yekîtî navbera PYD û ENKS'ê de çêbikin. Ji bo wê jî ew civîn di wê çarçovê de bû û civîn dîsa dibêjim erênî bû. Lê belê em dixwazin şahiya mezin bi yekîtiya mezin bi nav hemû partî û hêzên siyasî de çêbikin. Ji bo wê hazirî berdewam in, amadekarî wek lijna amadekar haziriyê xwe dikin, aliyê em bêjin lîsta navan de nîqaşê bi hêzên kurdî re her kesî re nîqaş û diyalog tê çêkirin. Ji bo wê konferansê netewî kurdî li Rojavayê Kurdistanê çavlêrê ye ku demeke nêzîk de ku ti pirsgirêk û astengî di aliyê ti hêza dernekeve, em dixwazin hêzekî yanî kongrekî came bê yanî di asta êdî ne tenê konferans di asta kongrekî mezin de bê û şahîkî mezin û em bikaribin bibê ew kongrê Rojavayê Kurdistanê were avakirin bibê bingehekî mezin ji bo di asta Kurdistanî de jî kongrekî wilo were avakirin. Û Kurdê me li Bakur, li Başûr, li Rojava, Rojhilat kombûna xwe çêbikin, kongrekî netewî mezin bidine çêkirin.